Rûmetê di edebiyat û îlahiyata felsefe û şi'r û helbestê kurdî de yê her çiqas zeman derbas be haqas were xwendinê, were fehmkirinê û ji wiya felsefeyeka teze, edebiyateka teze înşallah yê derkeve. Me dixwast di ser kitêbê Dîwana Mela Ehmedê Cizîrî çawa ku hûn jî baş dizanin du heb şerhê pir baş hene yek Seydayê Mela Mihemedê Zvingî yek jî Seydayê Mela Ebdulselam şerh nivîsîne. Di vê sempozyuma me de kesikî wan herda nenivîsiye. Ya sisiya jî Seydayê Mela Mûsayê Celalî Beriya wefata xwe di nav salekî de haşiyek şerhek li ser vê dîwanê nivîsiye. Mela Mûsayê Celalî belkî hinek nas nakin ez dixwazim çend deqa heyata ya bi kurtayî bêjim. Xelkê Bazîdê ye, gundê Subhanê hatiye dinyayê. Tirkî navê gundê wan Tilçeker e, kurmancî Subhan dibêjin. Subhan berê jê re digotin Surbuhan. Beriya Surbuhanê jî Surb Ohanes hebûye, gundê Ermeniya Fila bûye. Wextê ku 1918 wan çaxana de herbê Rûsî hatiye Bazîdê, Ermenî çûne ew gunda vala bûye û Misliman hatine ketine wira. Eşîreta Celalî ji yê qismê Keçelî hatine ketine wira. Ji bona wî Mela Mûsa ji eşîreta Keçelî ye. Keçelî jî tabî wiha tê gotinê, kal pîrê me ez xwe jî ji wê eşîretê me. Eslê wan Celalî nîne. Kalkê wan ê hefta veya heşta navê Ehmed bûye, ciyekî hatiye ketiye nav Celaliya, ji wana qîz hildaye xwastiye û zarokî wan nav Celaliya zêde bûye. Îro bûye eşîretekî, eşîreta Keçeliya ku xwarzê Celaliyan e, navê Celaliya de zêde bûne, ewa jî xispartine bal Celaliya. Seydê Mela Mûsayê Celalî esasen Keçelî ye. Feqet ji bona ku di nav wan de mezin bûne, evî jî nîsbeta xwe gotiye Molla Mûsa Celalî ser kitêbê xwe wisa dinivîse. Ev gundê Hanê jî li ser rêya Îranê ye, li hember çiyayê Gilî Daxê ye û du heb subhan hene, yek subhana jorîn û jêrîn. Ev subhana jêrîn eşîretê Saka Keçelî nîvê wan Tirkiyeyê de ne, nîvî jî Îranê ne. Vê şeklê sala 1938 de hatiye dinyayê û sala hezar sala 2021 de wefat kiriye. Mela Mûsayê Celalê wextê kitêbê xwe nivîsîne tabî muderis bûye, melatî kiriye. Di Tirkiyeyê de melaz girtî zaf memleketê me yê ku Norşînê û Xînê wan derna geriyaye heta Cîzreyê Mardînê çûye. Pir alimê mezin sala 1945 ya wan çaxana Alimî û şexî meşhûre bûne, cem wana ders girtiye û paşê hatiye 17 saliya xwe Bazîdê medrese vekiriye, 20 gunda melatî kiriye, çûye kê derê feqî xwî kiriye. Piştî 1991 de emekî muteaqid bûye û Bazîdê de merkeze medrese çêkiriye. Di medresa xwe de hem dersa feqiya daye hem jî kitêb nivîsiye. Heta sê salê xwe kitêb nedinivîsî. Li ser tedrîsata medresê berê dewam dikir feqet piştî sê salî axin dest bi kitêba kiriye. Kitêbê wî ya jî derheqê tefsîr, hedîs, fiqih, eqaîd, kelam û tarîxa xelîfa, tarîxa îslamî pir hene. Feqet îro ez dixwazim behsa kitêbê wî ya li ser edebiyat û lîteratura kurdî, li ser edebiyat û lîteratura kurdî û ewî edebiyat lîteratura kurdî tercumeyê bal erebî kiriye û şerh û haşiye kiriye. Kitêba ewil Mewlûda Pêxember û Beytên Îslamî, Mewlûda Mela Mehmedê Bateyî ku ji bo însanê îro dixwînin fehm nakin, li me re zor tê, ewa Zivirandiye li ser zimanê Celalî bi îxtîsarî ji bona ku memleketê wî tê xwendinê werê fehmkirinê û Celalî yê mintiqa dev dora Bazîdê ew mewlûda Mela Mehmedê Bateyî dixwînin fêm nakin. Erebî ye, farsî ye, zimanê kurdiya berê ye. Ewa zivirandiye. Hinek beytê xwe nivîsiye, beytê îlahî çawa tê gotinê wan heb kitêbek çap kiriye. Kitêba dida jî Feyzul Qedîr el Mubdî Şerh el Mewlûd el Kurdî. Mewlûda Ehmed ve Mela Mehmedê Bateyî ji kurmancî zivirandiye erebî, piştî wê jî şerh û haşiye ser nivîsiye. Ya sisiya jî Feyzul Qedîr ul Ellam Şerh Nehcul Enam. Kitêba Nehcul Enama ya Eqîdê Mela Xelîlê Sîrdê. Kurdî zivirandiye li ser erebî, piştî viya jî haşiye, şerh, li ser nivîsiye bi ayet, hedîs û bi muktesebada ilma ilmî îslamî. Ya çara jî Feyzul Qedîrur Rehman Şerhul Nûbara Piçûkan, kitêba Şêx Ehmedê Xanî Nûbara Piçûkan tercumeyê erebî.